Doktor Dembaş beriya hemû tiştekî armanckirina bajarê Kobanê û gundewarên wê bi vî awayê ha ku jimareyeke gelek ya sivîla birîndar bû, kuştî jî di encama topbarankirinê de ketine. Yanî di vir de sedem jê çi ne ku bi vî awayê ha Kobanê rewşa wê gihiştiye astekî xirab. Dem baş, ez dixwazim bes hinekî em vegerine bi dîrokê hinekî paş de vegerin. Wexta PKK bi navê Qesedê xortê xortê Kobanê birine birine Baxozê, birine Dêrezorê û birine Reqê ji bo digot em miharebe DAIŞ dikin. Piştî şerê DAIŞ xelas bû em dibînin yanî Kobanî bû bû fetrake ne bes îro ye teqrîben înî bi înî teyarê Tirkiyê hicûmê Kobanê dikin û medeniya qesf dikin. Di vir de em ji em ji xwe pirs dikin yani yani em îro miletê Kobanê, medenî Kobanê bûne esîrê siyaseteke xelat ew PKK li wir li wir dimeşînê dahiyê medenî ne. PKK îtîfaqê bi nîzam re dikin, nîzam li Kobanê mewcûd çima nîzam naherike? Ka Amerîkê li kur e çima çima em dengê Amerîkê nabîsne, çima em dengê Rûsya nabîsne? Û sebebê dîn kesê kesê hene rewşenbîr ew vanê mujtema medenî li Kobanê ka dengê wan li kur e ew yanî wilo ino milet pêş de bidin ji milet re xuya bikin kê mesîrî Kobanê ku de here û kê çi ji vê çi ji va ewna derkeve ê min ke re'î şexsî ez dibînim ino mesîrî Kobanê ew jî îro wek mesîrî Efrînê Kobanê ji vê here û sibe jî em ê rûnine em ê wek bigirîne em bên Kobanê çû em ê bêjin wela ev kesê çima tiştekî nake. Ev wilo îro Efrîn çû, Serîkanî çû, Girî Spî çû nef siyaset e Kobanî ew jî li dorê ye bes hema meselet weqt. Doktor Lezgîn min bên hevkeşa siyasî ya Kobanê li ser eger em rawestin. Yanî hevkeşa wê ya siyasî ketiye çi qûnaxekê de û heta çi radeyekê aloz bûye heta ku Kobanê weke mamoste Osip da xuyakirin ku pkk şerê xwe bi Tirkiye re aniye nava bajarê Kobanê de. Kobanê niha bûye çi qurbaniyê dê di encama guhartina wî şerî bo nava Kobanê? Em dîs li Efrînê wexta wexta dest li Efrînê îdara li Efrînê miletî medenî dibirine ser hidûda sûretê Ocalan didine dest wana digotin herne ser hidûdê Tirkiyê bê em serokê xwe dixwazin. Ev siyaseta nefsî wê li Kobanî ew jî dimeşe. Yanî pîr ma pîra ji gundê Kobanî tînin sûretê Ocalan dikine dest wana dibêjin herin ser hidûd bêje em em serokê xwe dixwazin. Ji Tirkiyê re hiceta çê dikin hineke di wir de ne ew jî pkk ne. Ji bo Tirkiyê êrişe milet bike. Di vir de yanî û pkk bi ew îdara zatiyê bi şeklek dîn rewşa siyasî li Kobanê ew jî ew jî kuştî ye yanî Kobanê marûf bên gelek ehzab tê hene gelek fealiyatî hene milet kane biştexile bes gişkî di bin qemeyê de ne çê nabe tu dengî xwe rakî çê nabe tu şûrê bikî. Hinek PKK li dor xwe kom kirine ev kesên bi para muntefi'in ez yanî şexsiyên ez dibînim ke murtezeqa cem wan dişixulin ji bo armancê PKK bînê cî û heta na ji me re nexuye armancê PKK çi ne armancê PKK heta na me gundê bajarê Efrînê çû bajarê Serêkanê çû Tirbespî çû miletê Kobanê niha di bin zilmê de di bin nan tune ye mazo tune ye Tirkî hicûmê dike ye em çûne li Dêrezorê çûne li Baxozê rûniştine wela em kê ji we re Kurdistanekê çêbikine bi destî kadrê Tirkê miletê Tirkê li Diyarbekir û tiştekî ji bo Kurdistanê çênake miletê Tirkê wextê wextê êrîşek li ser Qudis dibe bi sedhezara derkevin muzaharata çêdikin dibê em ji bo Qudis derketine îro bajarê bajarê Kurdî îhane derewa li serî me dikin dibê em kê ji Kurdistanekê çêbikine kadrê Tirkî miletê Tirkî dernakeve miletê Tirkî nabêje çil Kobanê dibe çil Efrînê dibe çil Efrînê dibe mesûlênê kurî birayî Abdullah Öcalan di bin berlemanê Tirkî de rûnişt bin di bin di bin bêraqê Tirkî de rûnişt ez kê ji Kurdistanek çêbikim yani xuya ye ê me ez rica ji miletî me dikim ino hinekî bes bes bi aqil bifikirin ji bo wîn winda nebin. Niha miletê Efrînê gişkî dibin muxeyematê de gişkî dibin kona de ne xwendin heye ne ne rewşê wan pir pîs e musteqbel li pêş wan nemayê siba miletê Kobanî ku wilo bi vê terîqê bimînin bi vê terîqê bifikirin. Ve ew jî têkevne nefsî nefsî Efrînê. Ji milet em îro dixwazin hinekî şiyar bibin. Derkeve, heqî xwe bixwaze. Va kesên ane rewşenbîr. Doktor Lezgîn, em ê bên li ser wê çendê rawestin. Bêguman armanckirina îro ya gunda em bêjin bi awayekî eşwayî eger em bêjin navenda bajarê Kobanê jimareyê gund ku heft gund bûn nîzîka heft gunda hate armanckirin. Nameyên sereke ango armancên sereke ji vê armanckirinê çi bûn? Yanî ji ber çi vî awayê ha ev jimara gundan armanc kirin? Yanî çi aliyê Tirkiye û çi PKK jî bi siyaseta xwe ku bû sedema armanckirina va gundan, çi ji milet dixwazin, çi ji name ji milet re şiyandin? Niha tu bes tu bes li ser xerîteyê binêre Kobanê Kobanê teqrîben şibih muhasira miletê di Kobanê de Dîsa carek din em bêjin yani miletekî feqîr e nan tune mazot tune û di di ser vî tiştî de qesif tê qesif tê bi çi rengî qesif tê qesif eşwaî tê. Ve di vir de milet çi bike vê vê milet birive bazine û milet deh sal ne di di herbê de êdî milet yanî yanî taqeta xwe bi bi herbê nemayî ku milet derket ji wê mentiqê derket ji Kobanê derket Tehcîr yani tiştek nêvî xwe tehcîr munazam dixwaze milet di wir de tiştek nêvî xwe kurd di wê mentiqê de nemînin û piştî fetrakê vi dîsa derkevine vê em e bibîsine îtîfaqî çêbûne mabênê Qesede û û Tirkiye û nîzam inu va mentiqa teslîme Tirkiye bibe ew teslîme Cêş el Wetanî bibe û em heta niha em nizanin ve çi çi îtîfaqî ne. Yanî me me belkî be bû sê çar sal ne me bi deh îtîfaqiya bihîstî mabênî Mezlûm Ebdî û û Tirkiye û Rûsya û Amerîka de. Em heta ne ser îlam ne kesek siyasî nizane Mezlûm Ebdî ser çi tewqî kirî. Mesrî Mesrî vê mentiqê kê bi kurgê kê çi ji vê mentiqê derkeve û wek hedef çi ye yanî ji bo çi va va qasva çê dû me me ji ter got ma Darin pîr ma pîrê gundê Kobanê pîrê hane bi siyasetê nizanin. Rismê serok didine wan serok Ocalan ka derkev here ser hidûde em em serokê xwe dixwazin rojê dîn Tirkiyê te qesf dike bi PKK li vir e. Netîce milet kê tehcîr bibe kê milet ji mentiqê derkeve kê Kurd ji xwe re hatî ya here ya herine Kurdistana Iraqê ya herine Ewropa ya ji xwe re herine Şamê ya herine.